خەونا ڕۆژاوا فیلمێکی دۆکومنتاریە و ji derhênana Akif Hesena. Tevî ku derhêner bixwe berê kazirek diyar bû di pekekê de, lê filimê wî li ser tawanên PKK yan jî PYD yên li Kurdistana Sûriyê hene. û têda çendîn belgeh têne berçavkirin li gel hevpeyvînin bi malbatên wan kesan re yên ku dibêjin ku kesên wan bi destê PYD hatine kuştin. Film hin bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê wek bûyerên binpêkirina mafê mirova têde heye aniye ziman. Arşîvkirina hin bûyeran e filmekî dokûmentêr e ne bi giştiyê hin bûyer hene dikare bi hestê mirovê Kurd bilîze dikare dayika min dayika te bigirîne ez jî li ber hinekî êşiya. Xewna Rojava beriya çend mehekî tenê li welatê Almanyayê hatibû nûmayişkirin. Lê beriya çend rojan li Hewlêrê pêşkeş bû. û piştre guftûgo ji bal temaşevanan ve hate kirin. Lêperaniya kesan bi awakî siyasî nerînên xwên li dijî siyaseta PYD danîn ziman. Bê ku tu nerînên rojnamevanî yan jî sînemayî li ser film hebe. Çima ew tiştek ku çê dibin ya rastî karê dîna ye ne karê mirova ye ve hêvîdarim em bigihîniyek weko niha min got diya min got yekîtiya Kurda bide min ez ê Kurdistanek azad bidim te. Li dor pirsa hevpişkiya partiyên din bi PYD re çi di desteya bilind berê de yan jî di lêvegera Kurdiyan ha de tu nerîn di filmê navhatî de li ser helwêst yan jî nehelwêstbûna piraniya partiyên din nehatine ziman. Bi tenê pêşkêşkirina gazin û hewarên kesên qurbaniyan bû. Çareserî ew got PYD bi tena xwe nikare Herêma Kurdistanê desthilatê bike destê xwe de bi serê xwe û nikare jî bi serê xwe qanûna deynê û bi serê xwe her tiştî bike. Yani ev tiştî hena me gotiya gerek em hemû bin. Yani di serê wê de lazim e wekû encûmenekê hebe desthilatdariya Kurdistana Sûriya bike. Heyama 4 salaya gotar, nivîsîn, semînar, filmên dokûmentarî yên li dijîn kiryarên PYD yan bêjin YPG yan asayişê we gotê gotin bi tenê rexnekirina karê wan e. Lê heta niha tu li dezgeh yan gotar yan nivîskar yan tiştekî din riya çareseriyê nedaye xweyanîkirin bi tenê berçavkirina xalên xerab e. û heta niha jî kes nizane bêje bêka pêşa roja Kurdistana Sûriyê wê ber bi kuva biçe. Şerwan Mel Ibrahîm, Orient News, Hewlêr.